Ehmed Reşo 34 salî ye, bavê çar zarokan e. Ji ber erdheja mezin ya 6ê Şibatê tev malbata xwe ji bajarê Helebê derbider bûne ku xaniyê wan herifiye û ji bilî penagaha Şehba tu der tune bû ku xwe lê bigirin. Ew niha di bin vê çadirê de dimînin ku Rêveberiya Xweser weke cihê vehewandina komî vegirtiye, lê pêdivî bi alîkariyê heye. Yanî ev çadira yanî çi xwe aîlekê dikevê. Em 22 aîle di çadirkê de ne. Yanî cihê me pir zehmet e. Wê çadir jî heta niha îmkanê ji me re cayê nekirine. Wê yanî destpêkê mesela malê me men Helebê tune ye. Malê me seqet bî. Yanî pir zehmet e. Wê em dixwazin çadira çêkin, vê miletî re misaede kin. Li gor daneyên fermî yên Rêveberiya Xweser ji dema erdhejê de, pirtir ji 3000 malbat anku nêzî 15,000 kes ji bajarê Helebê derbasî penagaha Şehbayê bûne ku pêdiviya wan bi berdewamiya hemû alîkariyan heye. Lê dorpêça rejîma Sûrî li ser deverê astengiyan di gihandina alîkariya pêwîst de derdixe. Tiştê ku em li Şehba derbas dikin yanî astengîk pirî mekine ji her yalîkî de û xaseten yanî heta berî bûyerê hewcetî mentiqê me yî Şehba bi her tiştekî hebî. Yanî çi yalî lojîstî dibe, çi debarê tiştê ku jiyanê pê debarê xwe gel hûnê û esasiyetna li cem me pir kêm bûn. Bi ser wê de jî mesela erdhejê hat barê xaseten rêveberî di hundir alanê de hîn zêde giran bî. Piştî du heftiyan ji erdhejê karwaneke alîkariyê ji bajarê Silêmanî yê Herêma Kurdistana Iraqê kanîbûye derbazî herêma Şehbayê bibe. Her wiha beşek ji alîkariyên Heyva Sor ya Kurd ji herêma Cizîrê derbaz bûye. Lê miqdara van alîkariyan pir hindik e û têra hemû pêdiviyan nake. Miletê di vir de ciyan dike, xaseten miletkî koçber e, piraniyê wan ji dervê alanê çi ji Efrînê bîne, çi ji bajarê di Şehba bîne, gî li vir bi cih bîne. Îmkanî wan tune ye, ser îmkanî wan de me got koçberîk ecer jî çêbûye. Fe yanî ji yalê însanî de, ji yalê mirovahî de, ji her yalekî de dibe însan bi hev re bi alîkar bê. Dexit li ser her sê yaliyan çêbibe di hundir Sûriyê de ji bo meselê mebera wan vekirin. Li penagaha Şehba ku pirtir ji 100,000 derbiderên Efrînî lê dijîn, Zerara zêde ya erdhejê di mal û xaniyan de çêbûye, çimkî gelek ji wan di encama şerê Sûriyê de ji xwe seqet bûn. Di nava vê rewşê de aloziya cihê niştecihbûnê bûye pirsgirêk ku li kêleka malbatên ji Heleb derbider bûne, pir malbatên ku li gundên Şehba diman ew jî bêcih bûne. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.